Çawa bi xêr hûn disa bi xêr hatine. Îro rojeke muhîm e ji bo me. Kekê me Riza Baran çarê Gulanê çû rehmetê duna gerî. Ew gund resmêk vedî, vîdeoyek vedî dostê min Bekir Darî ku bi xwe jî ji gundê Tabira ye li ser Tabira ev resma çêkiribû ji me re şandibû. Riza Baran kî ye? Çima Riza Baran? Riza Baran bi rastî wexta min cara pêşê ez lê gerîm tenkê ji meraqa yanî ji bo meriyê min kî ne çi ne min qal kiribû min gotibû pîrka diya min ji Tabira ye gundê Çolê gundê Qirşehîrê ye. Gundê Tabira 35 kîlometre ji Qirşehîrê dûr e. Resimekî me heye ez dixwazim ev resimê jî bimêrnim resimekî tarîxî ye. Bayağı dibêne üç ayaklı kilise yani dêra bi sê ninga ev dêr tê gotin ku hezar sal ber vê wexta Bizansiya ji bo ewka Xiristiyana xaçperesa Katolîk, Protestan û Ortodoks ew her sê jî li vê derê digeştine hev li vira îbadeta xwe dikine yek jî dibêne ku ev dêra pêşiyê îhtimala mezin li gund yan ne li bajar li gundekî çêbiye li çol li çolê aliyê Qirşehîrê Tabira jî nêzîkî vî gundî ye. Kek Riza Baran paşnavê Baran rastî qasek ez zanim ji Beranî tê ye. Eşîra wan a di nav dema Qereqoyunluya di nav Qereqoyunluya da li aliyê Diyarbakir û Mardînê li li Aladağê li wan mintiqana dimêne zivistanî dorberê Firatê heta Helebê li wan mintiqana mayîne. Piştê ku Osmaniya ku Yavuz ewkê dike destxe îdara wira ev eşîrêk koçber ê di nav Qereqoyunluya ê di nav Akkoyunluya û yek jî Dulqadiriya vana her sê tev hev dikin dişînin mintiqa Bozok yani Yozgatê ji wira jî navê vana jî dikin Boz Ulus yani meş ewka van şopa van tev hev be wenda bibe ji wira demekê şunda em mês dikinî disa qezaka Qirşehîrê Kaman wê wextê Kaman tune ye ew mintiqa eşîr tê wê mintiqayê çiyayê herî mezin navê xelê dike eşîrekî mezin e navê xelê wî çiyayê dike nav tê guhertin nabêne beran dibêne dibêne baran dawi salê 1834 heta 34 li vê mintiqeyê dimîne li Ömer Hacili paşê li çend gundê din wek Tosunburnu û wek Hacı ewke Çadırlı Hacı Bayram ku va gundana tabî nav guhartine bi tirkî kirine gotine Avşar, Bekirli Avşar nizam çi ema va gundêk ez zanime gundêk Kurdan e gundêk heta îro jî bi kurmancî deng dikine. Kek Riza ji vê ewkê demekê şunda ana gundê Tabira mezinê wana Tabir e û kurikê wî û belkî ji kurikê Tabir yan jî neviyê tornê wî bin me qala Husê Heydê kiribû. Husê Heydê, Hesê Heydê, Semê Heydê û çar pênc birane li vê mintiqê ewka wana derbas dibe ew îdara wana ye ew li eşrekî li pêş e û heta di mesela îskana Kurda 1840 niha da di navbera wan û qaymeqamê ewkê da qaymeqamê Çiçekê wê wextê Çiçekdariyê da jî problem derdikevine û tê gotin ku Husê Heydê li wira şerma xavêtiye qaymeqam li wextekê şunda mesela eşîra da destê destê Çerkeza Husê Heydê tê kuştin. Li vê gundî 1942 û li 19 maya Nîsanê wek Riza tê dinê. Li gund mekteb tune ye li Kurdî deng dikine çar birayê xwe Hecî û du hevalê xwe milê. Milê Omer û Mehmet Bayder bawerim. Ev tev ev du tevne Kırşehirê ku li wira mektebê bixwînin. Li wira dest bi mektebê bikin, mekteba pêşê. Yani ev îptidayî dibine 5 salan. Li wira tiştekî wekî bala me re dikişîne Kek Riza di hokeka xwe de di intervieweke pê re hatî kirine behs dike. Li wira wekî cara pêşê ji mualimê xwe şerma xwe li wira dixwe. Dixwe mualim jin e û tiştekî pirs dike ew pê re dibe dibe teyze. Li gor ewkê wana edetê wana li Kurda li malbatê jin kesek jê re meztir e bi nav meriv qal nake. Yani dibe xaltê, dibe metê, dibe tiştekî din. Li wira seba wê li ilk mektebê cara pêşî li wira şermoxê dixwe. Li wira çend hevalê din ji gundê din nas dike mînak Cemal Beydoğan û Kemal İlhan. Ew wana bi hev re rûtine radibine ziman ji serê nizane yek jî Kurd li her kê derê bi grûp digêne hev du û tê îlkokul xelas dike û tere mekteba orte û li wira orte mektebê disa hadiseka wî heye li mektebê wek dikin malimê wana naxwazin tabî ew bi kurmancî deng kin û tim dibin hûn ê bi kurmancî deng nekine vana îqaz dikin. Rokê malim pir hêrs dibe dibê ku hêrs dibe dibê Şêx Seîdin torino. Her ku wer dibê Kek Riza û hevalê wî jî dibê sensiz dibê yani tu jî ew kê tornê Şêx Seîd ew dibên ka tiştekî xirab e. Dûra tên mal xalê wî însanekî têgihiştiye û dizane bi zimanekî nerm ji re îzah dike dibê Şêx Seîd neve tu zanî însanekî Kurd e, xizmetê dawa Kurde kiriye, ji bo wê va tiştine hatine serê wê. Dûra dira rê Kek Riza tere mektebê tere deriyê ew kê lê dixe, malê lê dixe, dibê ez torinê Şêx Seîd im, pekî tu torinê kê yî, tu yê xwe bêre, tu yê torinê kê yî. Ew meseleka veng nav wan de derbas dibe û têne lîsê wê wextê cara pêşiyê li ê dixwînê zêde tune, tenê mekteb li gundê Çêvirmê heye. Ji gundê Çêvirmê Hemdî Bayisa salek du sal di ber wana hatiye wira, ew terê ew kê. Tere Îstanbulê Heyder Paşa lîsesiyê ku wexta ku tê îznê havînê ku tê li wira behsa Kurda dike dibê li wira Kurd hene dibê min Kurd nas kirin telebe ne îşte veng veng qala wan dike ji wana re pir bi hêcan tê yani wana hîn xort in dew pênc dew şeş salî ne pir meraq dikin kî ne vana em ê çin bibînî ji wan salana de mereqa Kek Riza li ser Kurda mereqa wî li wira cara pêşî li wira mereq dike kî ne çi ne niha vîdeoyekî me heye. Erê, ev me gotibû meqamê Husê Heydê, Husê Heydê çi hatiye kuştinê, Husê Heydê yek ji mezinê malbata Tabira ye ji kalê Riza Baran û ku hîn jî li aliyê me heta Konya û heta Anqerê jî heta îro jî ev meqam tê stranê malbat bi wê tê navkirin. Tabira jî zaten ji malbata wan e çend paşnavê wan hene Tabir, Baran, Yavuz, Tabiroğlu, Öztabur yani malbata wan ye. Bavê Kek Riza Îsê Omer Axa ye. Daka wî jî Nûra Mistê Ehmed e dutmamê hev in. Bavê Kek Riza Îsê Omer her sal kerî pês dibe Îstanbulê, dibe li wira difiroşe. Li wira Kek Riza dike serê xwe, dibe ku wele ez ê herim ev telebê li Îstanbulê bibînim. Sal 1958 e, dev 56 salî ye û bavê xwe re tere Îstanbulê tabii xebera bavê jê tune ye ew çi mexsedê tere, dibe ez ê bi te re alîkar bim, yardim bikim. Û tê Îstanbulê ew edresa ku Hemdî dayê wî, Hemdî Bayser, tere wê edresê Sîte Yurdî ye. Li vira cara pêşê Yaşar Kaya û Medet Yiriş, Medet Serhat em dizanî, wana li vira nas dike û xwe pê dide naskirin ku kî ye, ew jî kurmanc e, ji Qirşêrê hatiye, ew pir meraq dike, ew jî dizane ku li wan ne Kurd hene, ema cara pêşê ku mena xortek rabe ji wê derê ware li wana bigere, li îhtimala wê wextê be wekê re jî tane naskirin Musa Anter re jî. Musa Anter wan jî li Îstanbulê qestekê derdixine rojname bi navê ew kê bi navê İleri Yurt û ew hevalê dijî nas dike tere wira tere bîro çend bîroyê awokata pir şa dibe ji yeni İleri Yurt re dibe abone hîn lîseyê yani lîse sinifa dudu ye û tê vedigere û mesela xortaniyê edresa û kê ji bo abonetê jî adres jî adresa lîsê dide. Û wexta ke İleri Yurt dişinin lîse Kırşehirê bala müdür dikişîne meske va çi ye va tiştekî ew ke rûşt li ser Kurda ye kurmanciyê bizan çi ye. Tabii qet ji kek Riza nakevin şûpê disa ji gundekî Kırşehirê ji Goliyê Hesen heye Hesen jî xortekî hûn ye û li ser xwe ye babayî te bi qelafet e û Hesen heytinin pirs dikin polîs tê wira terê pirs dike di eynî wextê de tabii paşê bala kek Riza jî dikin li wira êdin cara pêşê navê wî li wira Kürtçü lê tê tabii zêde şina ne tiştî bikin li wira kesê wek Bekir Hatinoğlu hene Xalê Ewkê heye Xalê Riza hene Kurdêk li Ewkê rûtine li nav Kırşehirê ewkeke wana heye yani forsa wana heye bi xêra wana zêde şinakine tiştekî li wira bikin û li ewkê ema yani êdin jê re ewkî jî derdikeve li wana me lêdin serêşî derdikeve û li di vê naverê de tabii ji wextek li Îstanbulê ji grubê ewkê jî grubek xorta ew xwendevanê naskirî yek ji wana jî Emin Batu ye. Piçek ji ez ê qala Emin Batu bikim kî ye û disa eleqa xwe bi ewkê re dewam dike bi Îstanbulê re heta li mektebê te wê merhalê ku êdin çav dike kîngê ew ê wî ji mektebê bavê û tu vê ewkê de yani tu va eleqada da wen dewam dike ew îro siba û em mêskin nav vîdeokî me din heye. Kurdê heme li paşiya dunê Jinê min qerînin bi çûr hatinê Kurdo here li mala xwe bêxem rûne Ez a tûtnê te bînê min bi teş û bi ristinê Were Kurdoy Kurdoy Kurdî heme Tu çi bûyî gurek helûna xwe dipew Tu çima bi şev neyî lo bi roteyî El teqinî Kurd Kurdoy min gunê way. Me go qetî qetî Kurd Kurdê min qetî Ev çi qetî yek ji dest te lo min filetî Ez bi derê serî girî sîz ketim Dile gunde xelêkan lo bi min çewitîm Were Kurdoy Kurdoy Kurdî heme oy Min got tu roy tu roy tu rîfate oy. Me got here lê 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 baranê Tavê girtiye li ser xermanê Fatê eşe di berdahatinê Kurdê min î nexweş ketiye li ser duganê Arebekî tê ye ji Diyarbekir Çiqina min te bûye mûj û şekir Wele navî xwedê min zû xwariye Di gunde xelêkan da pir bîra te kir. Erê, me gotibû Kek Riza 1959 disa tere Îstanbulê. Niha resimekî me heye, resimê dudiya. Em wê resmê mêskinî. Ev resim resimekî pir balkêş e, dibe ku heta îro jî di serê her kurdekî ku ez dibê kurd im de ev resma baş rind cî bigire. Çima? Dev heftê Aralıqê 1950 niha li Îstanbulê pênce xwendevan ê pirê wana ê telebê mektebê ne, di nav wana de doxtor hene, ewqat hene, kesê ku karê xwe dikin hene, li Îstanbulê tên girtinê. Ji va pênce kesî yek jî hevalê Riza Baran Emîn Batû ye. Va pênce kesî dibin herbiyê, dibin li wira ewk hene, li wira hucre hene, hucre yek yek û yek û çar ewk in, çar qism in, herê qismî te deh kes hene, yek yek dikine va hucrana û çel hucre heye, çel kesî dikin hucre, deh kesa jî sebab cî tune ye, ji der de mehkeme dikin. Ji va pênceyî yek telebê hiqûqê Emin Batu ji ber nixaşiya xwe ji BKB'yê nixaşî şoreş nixaşî girtiye ji wa şertana de li vira ew heyata xwe ji dest dide, dinê digere. Loma dibe ew dawa dibe qirtoxuzler. Yani weng bi wê navê tê naskirinê. Di hafiza Kurda de jî 49'lar e. Li vira tiştê li gor min balkeş tiştek pir muhîm ew e ku em nestikinî ji her tebeqe, ji her ewkê, ji her mintiqayê, ji her derê Kurda, bajarê Kurda li vira însan hene. Ev belkî jî nezanî veqas ewkî wanên ba hevdu ke ev resim ji bo me tabii tiştê trajedik jî en ez naxwazim bi qala wê bikim ama em gere vê resmî ji bîr nekin. Yani ev resim qedera me giya ew e. Yani va resmayê dibe em çi şeklê dibir me bibe em warnê ba hev. Bi di mehkeme dibin nêzîkî du sala qe bê ewkî di wira da dimên şertê pir xirab da dimên di va navberê de ew benda mehkemê ne derbe eskerî dibe 27 ma Gulanê 1960 derbe dibe navê derbe azadiye demokrasiye ev bahsa qala va tiştana dikine ama ev derdikeve payîzê li 1960 ama ew Kurdê glora dora da dimêne ji bo wana tewkîtine heta qismekî wana bi ewkê bi cezayê îdamê te ewkê dikin tên mehkeme kirin. Sebebek ew digirin jî yek ji wa sebebana tê gotin ku li Kerkûkê li wa de serhildaneke bûye li wira tişt bûyîne çend Türkmen hatine kuştin dibîne ku wana destê Kurda hatine kuştin mebûsekî CHP ji dibê em li vira gerek Kurda ceza kinî û em jî weqas Kurda li vira bikujinî yan jî ceza kinî ama ên qismek jî hene însan hene yani înformasyonê derheqê wê de jî ewkî hene ku tê gotin ki na wele ev sebeb e yani berê wê hazirî kirine yani devletê hazirî kiriye ku qismek yani va însana heta weqas çîtî bûne xwastine ku vana rastî qismek ji vana darxin çavê Kurda bitirsînin wê wextê wezîrê Tirkiye ê derva Polatkan divê ku nabe yani bervê divê ew mesela ewkê bû li İstanbulê mesela 5-6 Îlonê ewkê bû divê boye dinê li ser ewka me çavê dinê li ser me em tiştekî vem bikin em ji bin vê ranabinî. Ew mehkeme dewam dike heta yani qismek ji wana heta 1965 tewkê da dimên li wira qismekî wana dev şeş ma ceza didinê pênc ma jî sürgünê dajone. Li vê navberê de 1961 Partiye Karker yani Türkiye İşçi Partisi ava dibe. Ew qismek ji ew kesek di nav 49'lara da di nav wî partî de cî digirine û Rıza Varan û Hamdi Turan ke navê wê de jî Hemreş Reşo jî wê wextê di nav xortê tîpê de ew jî cî digirine wextekê li wira di nav tîpê de ew jî karê siyasî dikine. 1963 qerara xwe dide birayê xwe ke here Almanya vê navberê 1960 dikeve Üniversite Ankara Fen Fakültesi li wira mühendisliği dixwîne ma qerar dide ke here Almanya li wira dewam bike 63 tere Almanya. û jê şunda ew kawî Almanya dest pê dike heta wî Almanya çim bûye çim çûye ve berê em nat derbasî wira binî ez ji bo bîranîna 49'lara biranîna ev kesê ku jiyana xwe ji dest danî heta xwe ji dest danî seba xatirê wana giya me ji weke vîdeo veda em neskinê ka hûn ê pê qayîl bibin. لنا. Dixwaze li porakînê. Way tu nemrî. Lele kibare dinê rebenê li xelqê tahla. Lêl mişêrînê. Ax de were were wer helîmê. Lêlê helê bem go ez we nakim lê ez we nakim. Lele وزيك راسي ولا سرياته ليل خناكم لالا میرسن سیپان خلات برف واگرم آخ لو ودناك هو. آخ دور ورا مرحليمي آي دايرة بين الخلق تحلى ليل مشريني آي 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 Ay. Ay saat xweş. Yar yare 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 yar yare yaramin yar yare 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 bab kore nedamin agre xwed vedike yar yare yaramin agre xwed vedike bab kore nedamin şiva male çedike yar yare yaramin şiva male çedike bab kore nedamin yar yare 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 yar yare yaramin yar yare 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 bab kore nedamin yar yare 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 yar yare yaramin yar yare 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 bab kore nedamin. Erê Rojda bi dengê xwe zelal derdê kulê me anîn ziman. Mehetê jî rastî Mehdî Mutlu xizmeteka yani bêempa meriv nizane çi tarîf bike ji kultura Kurdî re dike. Mala wan hezar carî ava. Me gotibû Kek Riza tê Almanya şêsisiya wextekê li wira dixwîne, wextek tê li wira Nizamettin Kaya nas dike û dîsa hevalê wî, dostê wî Hamdi Turanlı, Emreş Reşo li wira ye. Bi wana re eleqê wî hene di nav grubê li wê wextê xortê Kurdêk li wira gruba ewkê Bahoza heye, hevra heye û ew navara ji hevde hez nakin, yani du ewkê cê ne. Ew Kek Riza însanekî mülayim e, tim dixwaze ki yani me çima Kurd ji hev çêbin, çima mesele îdeolojîk pir nakevne serî wî. Ama eva grubana jî nêne ba hevdu. Di eynî wextê de gruba Aksa heye, di nav wira de em dibînî ew dûra da ye, ama bi her grubekê re jî eleqa wî heye. Zaten xusûsiyeta wî balkeş ku li gor min ji malbetê de jî tê ye, karaktera wî ev ne însanekî meyla wî zêde li ser îdeolojiyê, ji bo wî Kurd bûyîn esas ewka wî Kurd bûyîne, însanî rûniştin rabûn eleqê wî ne. Di vê naverê de problemê wî serî derdikeve, ewkî derdikeve, nexweş dibe, nexweşê giran derbas dibe, mecbûr dibe. Demekê vedigere tê li Anqerê dimîne disa. Çend sala li wira dimîne ta ez sedî nizanim li kîjan salê paş careke din vedigere tê Almanya. Li Almanya bi terê mektebê li wira wekê xelas dike. Li wira dibe muhendîs. Ewa tu cara muhendîsî nekiriye. Li Almanya wekê da eynî wextê de çend sal ez dizewicê. Piştê ku zewicî yani li Münihê Hannoverê şûna derbasî Berlînê dibe. Demekê şûnda li wira di nav ewkê de di nav grûba komkar de em dibînî. Di wira de jî ewkê de mesela zimên de. Zimên de pir Alman de pêşe pir qîmetê dide zimên ku mere ziman bizane, civata Alman bizane, rûniştin rabûna wana bizane ku çi dikine û çi ji dest wî tê dike yani mesela ziman û Almanî û ew karê komele de kesekî pir xebatkar yani karê mezin serokê wî ye. Ji xortaniya wî zêde wekî tune dest me da. Röportajeke ku bi 1998 ser navê Bîrnebûn Hacî Erdogan pê re çêkiriye li vira çend tişt behs dike ama zêde qala ew ka xwe dake li xortaniya xwe de resim zêde dest me da tune ne. Niha disa em mêskinî resimekî me heye. Li vira Kek Riza Mehmet Şahin Cigerxwîn ev ew keda ev röportaja wî di Bîrnebûn hejmara çara de derketibû. Di wê wextê de em mêskinî niha disa vîdeoyekî me heye. Min nizanî va çi dem e, li min pir bûn kul û xem e. Bi dûr ketim, xerîb ketim, bîra gundê xwe dikim e. Navê Ewrope şîrîn e, dayikê hale bibîwîne. Bare giran li pişta min e, çavê min tim digirîne. Bakî tê ye, bakî şên e, belkê gule diweşîne. Heyfa mala bavê min jî îro kesera kur dikişîne. Derd giran im, derd giran im, wele hetê derd giran im. Mîna miya ki berx wenda kir, digerîm, digrîm, dikalim. Min nezanî va çi dem e, li min pir bûn kul û xem e. Min nezanî va çi dem e, li min pir bûn kul û xem e. Bi dûr ketim, xerîb ketim, bîra gundê xwe dikim. Bi dûr ketim, xerîb ketim, bîra welat pir dikim. Derd giran im, derd giran im, wele dayê derd giran im. Derd giran im, derd giran im, dil bi şewat derd giran im. Mîna miyek berxwenda kir, bi rû bi şev tim dinalim. Mîna miyek berxwenda kir, digerim, digirim, dikalim. Giran pişta me ne, çavê min tim bi girî. Derd giran im, derd giran im, wele dayê derd giran im. Derd giran im, derd giran im, dil bi şewat derd giran im. Mîna miyik berxwenda kir, bi ro bi şev tim dinalim. Mîna miyik berxwenda kir, digerim, digirim, dikalim. Bakî te ye û bakî şên e, bele gulê diweşîn e. Bakî te ye û bakî şên e, belke gulê diweşîn e. Heyfa mala bavê me jî, tim kesera Kurd dikişîn e. Heyfa gelê me Kurdan jî, îro axa Kurd dikişîn e. Derd giran im, derd giran im, wele dayê derd giran im. Derd giran im, derd giran im, dil bi şewat derd giran im. Mîna miyik berxwenda kir, bi ro bi şev tim dinalim. Mîna miyik berxwenda kir, digerim, digirim, dikalim. Erê, me gotibû Kek Riza li Berlînê ye, zewicî ye, xanima wî Alman e, keçeka wî heye Rûken ku niha akademîsyen e, li Almanya mualimiyê dike, mamostetiyê dike, di eynî wextê de ev komelekê ava dikin seba heqê biyaniya, yanî întegrasyonek kesê yabancî hatinî xerîbiyê dikişînî çi ne nav civata Alman de çi digirine, problema wana çi ne, ji wana re çi dikine ku pir di vê ewkê de pir jêhatîne tê gotin ku sereserê Almanya hîn jî ewka wê dibe, yanî navê wê heye, tiştek bû têne meqam jê pirs dikine. Di ewkê de pir aktîf e Kek Riza di nav xelkê de, di komîna de, di tiştê mehelî de, di ewkê de, di nav partiyê kes de salan li wira kar dike, li wira di meclisa wana de ji 92 heta 95, 99 cî dikire. Ji 99 şinda dibe parlamenter, dikeve meclisê, heta wextekê dibe serokê parlamentoyê û Berlînê jî. Û ji mesela ziman de, zimanê dakê de, ji seba Kurda, Kurdî, Tirkî, her milletekî çi ji dest wî tê dike, kî muhtacî bi tiştekî be, Kek Riza yardıma wan e, bê ew kî ferqê têke navbera tu ew kê, ji her keskî re em tigê yardıma wan e. Tê gotin eleka dikine bi yaranî dibîne ew kê gotiye, li Berlînê lora cemaata me Elewî wira gotinek ya wale Riza avê ev biqas, yani yardımê me dike, alîkariyê me dike, Riza avê muhakkak ew Elewî ye ama ew nexaze bê, ew veşêr dike. Riza avê însanekî weng e, daîmî ew xizmeta re kirine, yani qet tu cara nesekiniye, pir îhtiram daye zimên, daye civatek di nav de, kesek hatî jî, ew kesek ji salê heştê şûnde hatî jî, bi wan re jî li ser wan tiştana minaqeşe kiriye ku ev pir muhîm e, çima muhîm e ku meriv ziman bizane, di nav civateke ve xwe bide naskirin û di vê de jî çi ji dest wî hatiye kiriye û niha ew kê jî li disa. Li vira çend hevalê dostê wî tabi siba salê paşî ew kî saeta wî pir ne baş e, qezakê derbas dike, ser wê zêde şinakî hereket dike. Li vira mêskinê heval û dostê wî ew kî li vira Abûzer Balî hat bi rastî pir pir ewka wî kiriye, yardima wî kiriye, xizmetê wî kiriye gerê merê yanî mala wî ava û ev gotina dest serê de jî min ji wira girtibû divê min ew kidî riza vê yanî însanekî veqas va tiştana kirinî li ser xe tu tiştek dî nenaye derekê ji bîr kiriye wale heta ji dest me hat me got tiştek em zanî em bênî me ne ji bîr kirin yanî riza vê kî ye çi ye çi kiriye û me qala wê kir. Disa biraziyê wî digo ku Riza kek Riza di ber mirina xwe şeş meh di ber wê tim qala gund kiriye, qala mezinê xwe dikiriye. Di vê naverê de ez ew keka xwe mezina xwe Riza abê jî bê sê meh filan di ber wê bû, di ber mirina wî bû. Min jê re telefon kiribû, min xwestibû ez pê re deng kim Tişta jê pirs kirin ema weka wî ne misayît bû yanî me çiqas deng kir jî ne mimkun bû ki em pevhevdu re diyalogekî dîninî. Di vê navberê de disa hemşeriyê wî dostê me Husên Ünal li cenazeyê wî hazir hat dînê li ser navê Kurdê Kirşehîrê li ser navê Kurdê Anadoluyê û bi rewkî dîna wî çeleng dîra wira û di bîrnebûn de qe ez zanim ji bo sersaxiya Kek Riza li wira resmê wî hate danîn, ev xeber hate danîn, ev hate belavkirin û ê dinê ku li wira ku min nebistî yan ez dizanim jî me ew qusirê me nekin ku ew kesek ji bo Kek Riza ket ev çi kê çi kiribe mala wan ava li ser him ji bo Kek Riza seba Kek Riza him jî ew yani em wexteka pir ew kira tarî re derbas bûn veqas mirî veqas tişt li ser piran jî Kurdê me Anadolê ji bo wana giya kilameka şînê ê meriva şînê pir şare dibên jin dibên ema li vira dostê me Cengiz Acer ku berêk vê ew kê bê ez ina vîdeo qalê vîdeo ev qalê vîdeo bikim tenkî Me şevek li vir hazir kiribû ji bo Kurdê Anadoliyê li Îsveçê. Em ê me şeva bikira heftek di her ro mabûn. Xebereke reş hat ku biraziyê Cengiz Acer vefat kiriye. Cengiz çûbû vira. Me jî afîşê wî bi da vekiribû. Gotibû ku Cengizê were. Wexta ku min seba sersaxiyê jê re telefon kir min got meselê te sax be. Cengiz min ra got, got birayê min gotiye ku na tu ê herî seba xatirê ew kê biraziyê xwe seba Adem tu ê her nava wê şerê. Cengiz wexta ku hatî pir kesî nedizanî min û çend kesê din me dizanî ku Cengiz kîngê dest bi va stranê kir va şînê kir em kî li wira rûniştinê giriyanî. Niha vîdeokî me heye Cengiz Acar. La te çir kir, la te çir kir Adem qurban te çir kir Vay izzete tevê yavrum bi devî xetime hal kir Go yavrum izzete tevê geştê izzeti xebira yardım tekir La mel te çir kir mel te çir kir Te çima biriya xeb me qar kir La digir bûy digir bûy digir bûy tu hevalê min ê Tu delalê kekî min ê Were lala yavrum adem geci ben. Dem go xebereke cemra vatiyel isme can şevtiyey Keki mi go cengiz var mala keki te şevtiyey Lavade mezadim bervala keki xebe yabam. Cabem keki mi ket eş jünyabam Millete Ömer'a geçti grav serin gay. Mugu ma khudi mri brazim pem day. Varana yavrum adem gece ben sevay Genç ben suyacağım olamay Vay. Bilancı bir dermanay Seri izedi khab kurbanay. Madem yavrum izzete selam ravu serin Neymezdike adem qatl el bilin gay. Dem gurame havari gılday Namo kesere mini telen ser keseray. Dem guş ferar ve amcerde cengizi vantiyey Neyvan değil nişana teblis La dıgır boy, dıgır boy, dıgır boy, tu hevalem lay Tu delale kekimin Varanana yavrum adem genci ben siyavay Genci ben sıyacağım olamay Vay bilacı bir dermanay Seri izedi khab kurbanay. Erê Xwedê rehma xwe miriye mergiya de bilmend xêr xweşiye da şeva Xwedê li xweş be.